Li derê ne tenê amûrên mûzîkê tên çêkirin, lê awazên resen yên folklora Kurdî jî ji vir derdikevin. Ev der dikana hunermend Daûd Odwanî li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di rewşa zehmet a jiyanê li Rojavayê Kurdistanê de, Odwanî bi çêkirina amûrên mûzîkê debara jiyana xwe dike. Ewdarên tû û zanê dike amûreka mûzîkê û awazên Kurdî yên resen jê derdikevin. Ev tembûre û li Tirkiyeyê tê çêkirin. Ev coreke kevne. Ez nizanim kengî yekem car hatiye çêkirin. Lê ez zanim gelekî kevne û ez li Amûdê çê dikim. Ez daran dikolim û pişt re darê wê datînim. Rûyê wê jî ji darê Swêdî ye. Dikana Daûd Odwanî bûye weka mûzexaneyeka biçûk ji tembûran re. û her tembûrek xwediya nexşeyeka cuda ye. Ew jî dibêje ku stranên bi tembûrê jî cuda ne. أغاني كردية إلى معاني كثيرة يعني Stranê Kurdî bi riya tembûrê gelekî biwate ye. Hin stran civakî ne, hin jî şoreşgerî ne û hin din jî stranên romansî ne. Xor bi tembûrê van stranan dibêjin û ew gelekî kevnin. Piştî ku tembûr hazir dibe, Odwanî tiliyên xwe yên westiyayî bi lêdana xweştirîn mûzîka Kurdî rihet dike. Muhyiddin Hüseyin, Rûdaw.